Ê bi Xwedê di wextê me yê ana de ez dibêjim xutak 20 bin û ya 200 bi jî nefs şî yanî. Talema inu Emrîkî ne û di bin elema Emrîkîya de ye ez dibêjim umûr înşallah ê maşî bin. Inne hâzâ al-aded bi-kull. Ev hejmar li gorî hemû pîvanên leşkerî ji bo parastina ti navçeyê ne bes e. Emin ey mentaqa. Amerîkî ji roja yekê de ne ew hêza hatine ku mintiqeyê gişî parêzin. Piştgirî ji hêzek kêrkirin berê hebû. Ev e. Ew piştgiriyaya kêm zêde ez dibînim ê me dibên belkî ti wateyê nedê yanî ti ferqê nedê ti cawazî ti nebe. Planên dewleta Amerîkî nexuyanê ye wê çi bi ji bo mentiqê û heya herî şêwirkarê siyasî ê mezin nikarin texmîn bikin wê çi siyaset be. Lê wek ev biryareya tê enêkirin ji berjewendiyê mentiqa Kurdî re bikin mabûna va hêzê Amerîkî. Derbarê hebûna 400 eskerê leşkerê Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê em dibînin serkeftiyekî gelekî mezin e ji bo Kurda û metirsîdarekî mezin e ji bo dewletên derdorê ji bo destwerdanê di Rojavayê Kurdistanê nekin. Miletêk ji hezarê sala nû kedî bin zulmê de û îtîfaqiya ser serê wan hatine tebiqandin û hatine xerakirin, hatî ser avakirina welat û îtîfaqiyatê duwelî giş xerakirine. Em ji vî mujtemeyê dixwazin nû bi nezrakê li vî miletê kurd binerin welew bigên heta heqekî besît ji heqê xwe nû ji negên hedê mecazira. Binisbe lilmujtema eddewlî. Derbarê civaka navdewletî eger dixwaze navçeyê ji DAIŞ'ê biparêze, pêwîst e welatiyên xwe yên li nav rêzên DAIŞ'ê vekişîne û vegerîne welatên wan. Êdî wiha em dikarin bibêjin ku DAIŞ bi dawî hat û nema pêwîstî bi hebûna hêzên biyanî dimîne, lê navçe radestî xelkê wê bê kirin. Mujtema duwelî her tim di kêmaniyê de ye yanî bi di krîza Sûrî giştikî de di kêmaniyê de ye gelek jê tê xwestin alîkariyê ji mentiqê re bê xwestin bê kirin ax nexasim aborî bê leşkerî bê wekî din bê îro Nêzîk dûr wê DAIŞ xilas be yanî. Û tê xwestin ji hemû hêzên navdewletî û dewletên navdewletî vê mentiqê aram bikin. Ev hêzên ê kurdî ê bi sala êrîşî DAIŞ kirin û bûn bûn bingehek ji nebûna DAIŞ wek îro tê kirin û tê xwestin jî ew jî alîkar bin bi Amerîkiya re bi hêzê xwe bin. Mujtema Duwelî tê xwestin ku parêza Parastina me bike Rojavayê Kurdistanê. Ji ber ku me jî dîfa parastin di ber gişa dikir didê terorê û didê îrhabê.